بو من سمبولا منا هري مزن قرفو حناكين كردان ان دفكينه وايد دنفيسكي مثلا طبي ابي موسى جبو من سمبولا كي مزن يعني ابي موسى دناف روشنبيريا كردان دناف و سياسة مدارية كردا دا جي دينا وكي جرينجا يعني بله بله اوي ده بري 20 ساله 30 ساله 50 ساله اوي روشا كردا برزگريكا كردا ديسا بوي شوازا خويا قرفو حنكي ميزاهي ودگوت و نتنه لدجي دسلدارن كو كردستان دا گير كرنه لدجي دسلداريا نافخويجي مثلا لدجي partiyên Kurdan ji rexnên wî tu jebûn. Lê nere neteyî vêga apê Musa di devê her kesî de û herkes bi xweşbêjî behsa wî dike. Lê wextê jî gelek kesan hebûn xwedegira vê li gorî aqilê xwe tehemûlî wê rexneya apê Musa nedkirin. Niha te devan tişta tê zanîn apê Musa bê dixwest çi dibêje? Mesela ez bêjim dema ez dinivîsîn xwe de ez rexneyekê li partiyên Kurdan, li îdeolojiyê wan, li civaka wan, li heyîn û nebûna wan bigirim helbet daxwaza min a pêşî ew e ku ew pêş bikeve. Daxwaza min a pêşî daxwaza min ne ew e ku ez wan binpêm bikim, dev bavêjim wan, wan rûreş bikim tiştekî Musa tune, niyeteka Musa tune. Niyeta wê jî çênabe yani ew nemimkün e. Lê kesên ku îro vê meselê fêm nakin dibêjin qey meseleke şexsî ye, meseleke nizam çi ye, meseleke